Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Tilxenzîr. Gundê Tilxenzîr girêdayî navçeya Amûdê ye. De ka werin em bi hevdu re derbasî cem dayikê xwe bibin ka rewşa dayikê me çawa ye, dayikê me ji me re wê behsa çi bikin. Niha jî li benda me bin, em û wem ê bi hevdu re derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehla. Çawa yî? Hema bera ruhê we sax bê. Sax bê gelek spas. Û silamet bên û ehla û sehla. Ay sax bê yadê. Xwedê we bihêlê we bistirînê. Sax bê gelek spas. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min min şer negoma. Dîsa bêje. Temaşevan her bêje. Navê min Ferîda. Oy ser çavê min yadê Ferîda. Çavê te neyêşê. Yadê Ferîda em dixwazin hê jî te nas bikin. Yadê Ferîda çi kar kiriye? Min kar, kar û em hatin ba zilamê xwe pez pir bû, heywan pir bûn. Em derdiketin çayê Evdilezîzê û me pez didot û me dikir penêr û danîn beled difirotin. Û bi serê dê bava ja xêr pir bû. Xwarin hebû, kulek pir bûn û Xwedê xêra xwe dida û em gewî bûn, em têr bûn. Dibêjin dengê te gelkî xweş e strana re. Ê ne veh mişter got keçî. Ê ne te ji min re negotiye. Temaşevana hê nedîtiye. Ê? Erê. Me me veh ser negot. Tenêr got ma. Temaşevana hê nebihîstiye. Ê me neket sewrê. Na. Wa. Erê. Ê li çir we got bêj. Ê ji xwe me got me ji hevdû re bêjin beriya bidine temaşevana. Ê me je car dibêjim. Erê. Oho ya Rabbi ya ilahi. Qirka min dişewite ha. Na na tişt te nayê. Got navê min bes nayê min bes na Xelîlo. Û bejna min zirav ne û qa min qendîlo. Û bavê min xêrê bike xêrê nebîno. Germê sor biçîni zîwanê hilîno. Min got qey wê min ji xortkî çax bû benga mirim nizanîbû wê min bide birîmê te mogayê pîro. Got keçikê got ya bo bera dilê ji dil bê, bera bi elîfka bin serê me kevir bê, bera li hêfka ser me bayê kur bê, bera doşeka bin me erda şil bê û bera tûrkê parsê li mil bil sînorê ecem û gêwir bê. Ew keçikê lo ji bavê xwe re got ha. Bavê wê ew neda ew da kalkî îxtiyar û neda xortekî û cawlo ev dîroka vê ser xwe ha. Hew. Ne bes. Ji xwe. Ya bes. Keçik keçik û bavê xwe ew çû. Ew ê ji bo bavê xwe got. Ew çû. Û devê te jî hezar salî be înşallah. Ya Rebî. Bes yeke dî wextê we kar dikir paleyê wextê we çûne xêlvanya. Paleyî dikirin. Û ca me radibû firavîna pala dibir ah me ser soklo me ser xwarin dikir tûrkê tûr jî me dişe nanê tenûrê dikir her nankî wilo. Û ca me dibir pala rê. Û ca pala dixwarin bende wan diman heya dixwarin me firavîna xwe didanî. Û ca ê ji ber wan diman me dida pîrek mîrek li wê derê ji xwe re genim didan hev. Û ca me dida wan û em dihatin xêr pir bû ca me yê bihata me yê çêkira me yê kes pez bidota me yê. Stranê we çi bûn stran stran. Stranê paleyê. Ê paleyê. Lê ya Rebî ji ê paleyê ez nizanim law. Zilama paleyê dikir û wan dîrok digotin. Tam herne xêlvanya. Xêlva wextê hûn çûne xêl, wextê we bûk danîn, hûn çûne berbûnê. Bûk, oo, ê bûka pir bû. Bi ka yeke me bêje. Ya Rabbi ya Îlah. Ê ne qirka min dêşê. Na na hêdî hêdî xwe xwe newestêne jî. Eywa. Me digot çi newala dû dirêj o, çi berbûkê kerr û gêj o. Mane kes tune dîrokê li ser bûkê bêjo. Dengê me herkî dernakeve wek berê. Em hatin hatin te yo bike kar û barê xwe yo. Mana qubeta te li heval û hogirkê dora te yo. De bas xwe pirin pirin ez nikarim bêjim. Hatin te yo. La qeda dinyayê. De ya dê hûn têna saqa serê min dikin wey. Ma ne em jî keçikê te ne wey. Hatin hatê nêvî erebê nêvî tatê. Lê lê yadê mane dibê keçikê zî heye min ji heftala pê wek şivan û gavanê. Temaşevan ji te têr nabin. Dibêjin bila yadêyeke dî, diduwe dî, sisiye dî. Hema her yekî piçekî tu jê dibêje. Her yekî keviyekê jê. Bûkê delalê em hatin te yo bûkê delalê tu bûka kurdayê şêrîna ber dilê zavayê. Zave xortê xortkî hêjayê ew xakê ev jî hew. Ev jî hew. Ev jî hew. Yeke dî nema? Pir min nika bêjê bîna min çikê ser dilê min dê şik ez xurt bama. Temaşevan mû te temaşe dikin. Yeke dî ji war bêje kêfxweş. Yeke dî jî ji war bêje. Yeke dî hew çi bêjim? Tu bi kêfa xwe yî. Te got pirin tu wa bineqêne. Gulî gulî gul gulî gul gulî ma kesk û sor û xemilî gul gulî gul gulî gulîstanê gul gulî ma kêfxweşî ayistanê gul gulî keçikê gunda deng bêjên gul gulî ma li ser dila dibêjên gul gulî ew kî bû gul diçinî gul gulî ma zavê bû gul diçinî Gulgulî di ber serê bûkê rakirî Gulgulî Gulgulî Gulîstanê Gulgulî ma kêfxweşî Ayistanê Weyla Frîda wê jar li dinyê gişî bigerin wê bê Frîda wilo digo ya Rabbî ya Îlahî welew na saqat min dikir yadê ê meaşê min bidin min ez ê ji we tim wilo bêjim Xwakî wele wê jar bê dinyê gişî bigerin Wê bê sûciya dînikî ca der dîroka dibê. Ê xelkê bê dînikî keçî. Ê? Dayika me taca serê me yî. Aa, e ka çi feyda min ji we heyî? Tayek dibêj. Ê? Yeke dî jî bêj. Ya hewla wela qewet illa. Destê min ji dengê te nabê. Ê? Destê min ji dengê te xweş nabê. Wele. Ê wele law dengê me dîrok pir in pir in pir in bîna min tê ez nikarim bêjim. Ah. Debata Ya herî dawî, ya herî dawî. Yek xweş heyî nizanim ez nikarim bêjî. Ya herî dawî bi çûçik jî bê mişkile. Bi çûçik. Ax ya Rabbî ya Îlahî ez kî zanî bêjim. La hewle wela quwete. Bînê mayika min tu çê ku mayika jî li pey te tê. Ay bîna min çike keçê nexweşê. Ay. Ay ay. Şila hate bîra te? Bîra min çûna. Ay. Darka nava avê gulê darê giya navê. Ma nizave dibê min ji bûkê pêvê kesik navê. Ji darika hewşa me do pelweşandî wextê xwe do. Ma ne bûk û zave nav hêf û diwewşekê qedîfe do. Tev xwe kî xwe din nema. Ey destê te sax bê. Ma ne bes. Bes e. Ay min gelek gola. Dosta hebe bes e. Em naxwazin te jî zêde biwestînin. Ne bîna min çik nem lo va mêşa gelek bigotan. Di dawiyê de dawiyê de tu stranê xwe ji te gotin ji temaşevana re. Yanî her Hindik jî bê ji bo temaşevana te bernameyê me têr û tişe kir. Şivana çilo. Û tu bixwazê di dawiyê de silavê xwe ji hinkar bişiyênî. Bangewaziya te ji bo dayika çi ya kerem ke? Çilo yanî ez bêm çi îca? Silavê xwe ji kîr bişiyênî wê bigihê. Ez ji kêr bişînim? Silavê xwe ji temaşevana re rêke, zarokê xwe re rêke, ji dayika re rêke. Ma zarokê min dûr in law. Zarokê min giş li çolan û giş li deran in. Şervanê me got îro me diparêzê, seda şehîd e, dayikê me got li ser sedê ne. Ji bo wa dayika çi dibêjê, silavê xwe ji kîr dişênê? Silavê min li zarokê min giş a. Ez navê wan bêjim. Kêfa xwe ye. Erê ana ez navê wan bêjim bê filan û na silava min li te filan û. Tu navî bêjê jî wê deng gihiyê de û tu nebêjê jî wê silav biginê. Ha. Îdan sila merheba ji te rê. Hisên merheba ji te rê. Silêman merheba ji te rê. Birahîm merheba ji te re mas gişa bêjim de heya sibê xelas nabe. Xwedê zaroka bê. Ez zarokê wan jî bêjim. O de ya Rabbi ya Îlahî. Te navê bavê ya got zarok wê nas kin yanî wê zanimin ew bavê wan. Ha. Nîçirva merheba ji te rê. Şêrwan merheba ji te rê. Saman merheba ji te rê. Zîvar merheba ji te rê. Ehmed merheba ji te rê. Ezîz merheba ji te rê. Mihemed merheba ji te rê. Şêrwan merheba ji te rê. Bîra min çikiya ne ez nema karim bêjim. Dua ji wan re bike. Ew giş li Elmanya ne ha. Ma ne ji kerbê wan re ji ketime ha. Gina û bana û new li dera bana û li ba min bana niha hîn ez wek bûkekê ba me. Min ê ji te ê me ne nikarim bê re bena law. Rojava xweş e. Rojava. Ka dibê wê xweş bibe rê. Hey belkî rê vebû bên ma Xwedê. Hîn ez nemirim ez wan bibînim. Ez ê îca ciwan bibim. Îca her tu bê ez ê ji te re geleka bêjim. Serê te neyê. Arê ha. Ê ma çi lam nêvî wan got û nêvî ma law. Me ne giş çolanî kerba al min ketî law law. Yadê merheba. Ahla wesahla. Çawa tu baş î? Saxiya rihê we. Yadê hema em navê te nas bikin, temaşevana wê te nas bikin. Navê min Siltanî. Ser çavê min Yadê Siltanî. Çavê te neyşe. Yadê Siltanî zê silavkê li hevala me jî kim ez ê. Merheba. Hele ser çava. Elhamdulillah tu sax Rabbî. Hûn çawa ne? Saxê gelek spas. Xêrê hatin. Xwedê ez jî selam selam hacî min. Ser çavê min. Sax Rabbî. Wan zê çima cem yadê? De Xwedê ter. Hayadê. Hayadê. Em dixwazin hê jî te nas kin, Yadê Sultan çi kar kiriya heta vê saetê jî. Dikaribî ji temaşevana re bidî xuya kir. Me çi kar dikir, em diçûn koçeriyê, me pez didot, me me dew dikila, em dihatin malê me nan lê dixist, me hevîr dikir, me karmarê xwe dikir û me zarokê xwe xwarin ji wan re çêdikir dida wan û em diçûn çolê cardî em çûn me pûş dida hevdû, me kar dikir, me bişkul didan hevdû, karê malê bû, me tenûr dadidan, me nan lê dixist. Û mêvan dihatin ehlen û sehlen û me xwarin çêdikir me datanî ber wan û bi kêf û bi eşq û bi xweşîk û û xweş bû. Berê xweş bû gelkî xweş bû welleh berê xweş bû. Û anha jî Xwedê Teala xweş bike Rebbî xwe belkî Xwedê Teala xweş bike ji ji berê çêtir. İnşallah. A hêvî Xwedê. Û elhamdulillah û em cana nexweş diketin em çûn ser textor em cana dihatin em cana Zarokê me nexweş diketin, me dibirin me tanîn û elhamdulillah wed'ê me xweş bû. Baş bû elhamdulillah. Û anha jî elhamdulillah baş in û saxiya ruhê we û xwediyê we û ehlê we û Xwedê Teala ometa xwe bişî re bi zarokê me bi hazira re bi giştika re bi elhamdulillah. Me kar marê xwe dikir û ev bû me me lê çi bikiraya. Em cana cîran ji xwe li hev dû rûdiniştin zarokê me ji xwe re pev dilîstin. Şer mer wilo pev zarokê me pev nediketin. Heya êvarî ji xwe re dilîstin ev eden deng ji wan nedihatin. Dihatin parîkek nan xwarin û çê me çê dikir dida wan dixwarin û xweş bû welleh xweş bû berî. Û ca xwedî ka ca dê çi dîn ji wir bîj. Te ew kar hemû di vî gundî de kir? E, em diçûn nana adam derdiketin koçerî em diçûn Evdilezîzê. Çûyî ser bana jî? E, em diçûn Evdilezîzê, em diçûn Siwer, em diçûn, em diçûn derdiketin buharî, em derdiketin buharî, em ne di gundin ne diman. Îca wexta em dihatin vedigergehan û ca em dihatin û ca me. Me karê xwe şixulê xwe dikir û xweş bû. Yanî her hûn vegerane gund. Em em koçeriyê ve digeriyan. Biharî em diçûn em tedî wada dibû dibû wextê de rasta wexta çinîna zada. Em dihatin em ji koçeriyê ve digeriyan dihatin gundê xwe mala xwe hundirê xwe. Yadê te behsa gund kir. Em pirsê xwe ser gund ji te bikin. Çend eşîrê vî gundî ne, çima navê bûye Til Xenzîr, dikaribî hema Hinekî ji temaşevana re bike. Tilxezîr ez nizanim tiştê ê mezinê te dî ji me mezin digotin digotin cana digo ada gem hatin gund xezûrê me xeswa me mezinê gund digotin digo em hatin Tilxezîr me Tilxezîr kalkê te dî zarokê me digo hatin Tilxezîr ava kirin go go xenzîrek devê çem digirtin go rabû kuştin û navê kirin xenzîr. Ev zû de ye. Erê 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 hîn ez hîn belkî ez do çaxê tune bû ca wan ji mer digot ha wan ji mer digot mezinê me ji mer digotin. Û ca bû Tilxazîr û ca eşîr ketinê Qeregêça ketinê Mila ketinê Deqoriya ketinê yanî ana çend eşîr vî gundî hene. Navî çi yê gelek nizanim bêjim. Mîrsînya ketinê Deqoriya ketinê ez çi zanim pê me her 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 sê mal û eşîrek bû. Gişa mêdekê bûn ola pevrê kê bûn û cîrantî bû gundîtî bû baş bûn ji hev dûr. Ez herim cem hevala xwe jî. Ji xwe me pirs ji yadê kir. Yadê jî dibêje eşîrê gund pir in. Ev gund jî hatiye Ji zû de hatiye avakirin û belkî ya dê dibêje belkî hêz nebûm jî em em tiştên bi ser gund his kirî ev in. Tiştêk mezinê me ji me digotin em nizanin me ew nedîtin. Em ji te jî pirs kin ekîde tu ne ji gundî tu bûka gundî. Em tiştê yanî ser gund ji xwe ya dê yanî ser ziman yanî karê te di vî gundî de kirî dikaribê tu jî bênê ser ziman çi taba di vî gundî de heye weke dayîk eşîrê di gund de û ji ev re çawa ne Adet, teqalîd, yanî te di kîja alî de te bêhtir bi rola xwe leyîstî di gund de? Kerem ke. Xwedê ev 35 salê me ez li gund im. Ez hatim gund xeswa me hebû. Teyî dibû ku xesû û malî henin. Karê rojane bû ewilî teyî mero hinkî xeşîmê mero nikare her mesûlî Trajêdî. Me zehmetî kijan heya me hino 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 me rola xwe stend. Bi Xwedê yanî gundekî bi tifaq bû ewlawê gelekî bi tifaq bû. Ezak ba, dawetek ba, çi ba wilo bi tifaq bû. Bes îro ro ew tifaq ya nemayî. Yanî hijêkirina Berê nemayî, tişkî berê nemayî. Yanî giş bûyî wek şixulê rotîn. Tu li şarekê li hevdu bîn merheba merheba yana illa ezak te hevdu bibîn ya munaseba ku lo gelekî giring bi te hevdu bibîn yana çûna cem hevdu jî nemayî. Niza gerek her bi her merov bere bêtir bi hevdu bê girêdan Ez bê qey em dûrî hevdû ketinin îro ro. Gelo ev ji çi tê? Ev ji çi tê ez ez jî nizanim. Ne ji meroyî, şexsê meroyî, ji ji cew, ji ji heyatê ez nizanim. Yan tu dibêjî em bikine stûyê teknîkê de yan jî em beşek jê ne. Ekîd em beşek, ekîd em jî beşek jê ne. Yanî ana ez bê ez wela ez kamil mukemel ez nikarim vî tiştî bêjim. Ekîd kêmanî yanî însan bê kêmanî tune ne ez nabê ez kamil mukemel bes ez bi qey yanî tiştê tê ser me û em dikin. A. Xwedê îro rojî em mala xwe bi girêdayînin karê xwe yê malê dikin xwerin zarok in bûk in ev kar di karê de tenûr menûra jî guleka jî nemayê yanî rehetî ketî dinyê de kes nema wilo zêde jî xwe têşîne. Yanî ana nan ê tenûrê te here bêriyê mêriyê ev tiştek ana tiştek nemaye. Çi mala heyî di vir de ana îro ro tilxenzîr malek heywanê wa hiltînû datînû didoşû satla şîr tîni datîni mitbexa wa. Hinek jê ji war dimeyînin û diparzînin û ji dirin. A teyî ev mal mala me yê pêkhatiyê ereb e ew hiltînin û datînin. Yanî gelek rehetî ketî însan gund e yanî jinê wan nema xwe têşîne. A. Yadê ji li kêleka min e tiştin hatine bîra yadê. Ez car dî vedigerim cem te. Kerem. Kerem te. Yadê. Yadê qurbanê. Hevala me dibêje niha rehetî çêbû. Xebera wê ye. Û te jî qal kir te got em çûne ser bana. Em Ew zor zehmetiyê me dîtin. Ekîd hûn çûne dora Çiyayê Evdilezîzê Erê em jî. Çiyayê Evdilezîzê geriyan. Erê wala xweş bû wê çaxê. û min radibûn sibê zû me radibû dewê xwe dikila me îca cîran em cîranê hevdû bûn. Me nê nanê xwe lê xista îca me nê sêniyê tije nîvîş bikirana û mas îca em giştik li hevdû vetewiya û bi kêf û bi eşq. Xurme jî we dibere dideyne? Xurme çawa xurme hela û datanî îca em giştik lê vetewiyan. Û ca em gişt wek xweha bûn em ji me ji hevdû hez dikir em cîranê hev me parîkek nan bê hevdû nedixwar. Ê anha newloyî. Anha newloyî newloyî hinanet û muhibantî nema nema wek berê yî. Xwedê em cîranê hevdû niha cîranê me li vir bûn bi Xwedê xwarin çê dikirin bi hezar quran çû me xwarina wan dixwar ew dihatin me xwarina me li hevdû de wek dawetê bû. Ezak çê biba em diçûn me wacibê xwe dikir misilmanek yekî nexweş baya em diçûn em dihatin yanî gund xweş bû. Wala anha jî gund elhamdulillah baş îca gelekî wilo ew çûn û hatina berê na. Em berê giş vetehewiya ne hevdû pîrek em nehda pîrek heya ê ve em ji xwe li van dera cem hevdû rûdiniştin bi kêf û bi eşq û bi yanî gelekî xweş bû anha nemayî nemayî. Ha me dît ji xwe tu jî nerhetî. Me dîtin dayikin jî hatibûn serdana te û em jî hatine serdana te û wacibê me ye jî. Ser çavê me ehla û sehlen. Wexta gotin serekî li te bixin. Wexta wilo tu li erdê dayik tên serlêdana te, wexta tên sera li te dixin. Heta çiqasî tu kêfxweş dibê. Yanî dibêjin yek bi nexweşiya xwe jî nahsê. Erê welleh welleh adatên gelkî kêfa min tê ehla û sehlen. Cana cîranê me ez min rebeno me qem nema we dibînîn me çi qewimî li ey min ez nikarim derkevim. Bê êlê ez nexweş bikim heta nû werine cem min. Werin lama berê ez dihatim cem we cem we carkê tiştek ji we lazim ba cana alî we nanê ji kevalê dixist cana mêvan dihatin ban me dikirin cîran bûn lê welo wek wek cahal bûn em diçûn me alî hevdû dikir. Hedê pirsa xwe ji bîr neke wexta nanê hişkeva we çêdikir we çi diberda ser? Ew nanê hişkeva ê germ. Nanê me çi me berxşte jê dikir merge çê dikir. Rûn davête ser wî nanê. Rûn alo me derdixist rûnê hîs delal me wekan em nema pişkek çav pişkek rûn dikevin. Me rûn datanî me dikir merga xwe mêvan hebûn û ca çûn û hatin hebû xweş bû. Nanê hişkeva me eletul me nanê hişkeva. Xwedê rojiyê ez radibûm rehmetiyê bavê an ji min digot rab rab lazim tu hevîr ku tu nanê tu nan lêxînî. Her siûr min radû nanê germ lê dixist. Îca me nê halo rûn derdixist, me xurme derdixist, me helaw derdixist û me nav hev datanî siûra me me çi xweş bû. Anha nema wilo, me ji kun ha wilo. Anha nema wilo. Anha nema zanin nan jî lêxînin, me xwe ji bîra kir. Ezak li gund çê bibaya em diçûn çend pîrekê wilo cankê nala hazir em çûn me alî hev dikir me nan lê dixist ha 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 wilo me nan lê dixist me alî wan dikir. Yanî gelkî yanî çika hev me me çika hevdû dikir erê welleh welleh cîranê me yanî gelkî wilo baş bûn û rokê me dilê hevdû nedihişt û anha jî misilmana îca her hinek û eşîrek. Ya dim kêfxweş bûn ji xwe tu jî hinekî tu nerihetî Xwedê Teala Rehetiyê bide te inşallah. Em zêde te jî nawestênin. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê kerem ke yadê. Silavê xwe ji kêr dişînim ez ku Tu ji kê re bişiyênê? Tu ji dayika re dişiyênê, tu zarokê xwe dişiyênê. Silavê me hema li gişa û wela giştik ba me delalînê û giştik henûnên û û keçikê me jî û zarokê me jî û cîranê me jî giş baş in û welleh yanî gelkî em em ji hevdû re yanî baş in keçikê me erê welleh zarokê me jî ehlê me li Qamişlê hene li Amûdê hene silavê me li gişa hema Çek me dîtin me nêtîn silavê me hene wan înşallah. Û li hazira û li hevala û li hogira giştikî înşallah. Gelek spas yani. Û welleh û eda gulo çîkek jî ezak jî çê dibe gelkî yanî îsal lawkê lawkê xalê min bû çû şehîd ket ez neçûm. Xwedê di sê heb ji xalanê min îsal çûne ez neçûm nikarîbûm nikarîbû li erdê de van hava ez radim belkî selam carkê car ez ketim ser piştê ca ez Qorka me derz lê ket. Derbasbûyî vê xwe derhetiyê Derz lê ket. Mêrkê texto ji mir got got şikestiba çêtir bû ji vê derzî. Îca va elhamdulillah va niha İnşallah tê baş bê. baş bû me. İnşallah. Xwedê zarokê me jî baş in û bûkê me jî baş in û elhamdulillah wele yanî giş baş in. Zarokê me jî ji me re baş in, mamê bê ne baş in na wele. Wele va çar lawkê min in herçê jî elhamdulillah. Giş giş baş in û bûkê min jî baş in û cîran jî baş in û giş baş in welleh û ahel û cîran û meriv û giş baş in welleh giş tik. Xwedê te wana kê ji hev dûr nexê û ji dîtina hev jî dûr neke înşallah. Înşallah Gelek spas yadê ez ê çime cem. Hevala Selam jî ji xwe yadê jî her tişt anî ser ziman. Em dixwazin ji te jî pirsên di vî gundî de ji xwe te got yanî ev tişt yanî kes hew xwe têşêne. Û em hatin xêr û xêratê gund jî bi rastî her keskî kulek jî xwedî dikin û ji bo peydeviyê xwe yê jiyanê jî yanî qûtê xwe yê malê û salê jî jê dihilin. Te îsal çi hazir kir ji demsalê re? Te çi hiland? Te çi xwarineke wilo xweşî bi qedir te ji bo yî meha Remezanê li pêşiya me jî te hezirtiyê çi ji qûtê xwe yê salê re çêkiriye? Got bi havîn te yî em haziriya xwe yê zivistanî dikin. Mekdûs em çêdikin, em mihemera em çêdikin, be'canê reş em dikolin ji bo mihşiya em çêdikin, em pelê reza te yî ji xwe re hinek dikesidînin. Pelê mêwa. Ê mêwa, ê me em dibê ê tirê. Erê xerbî dibê rez an jî dibê. A, arê em dibê miloxiyê em eşk dikin, tirşika şûşa em dikelînin a bam ya li hal û a be'canê reş li hal. Em vî tiştî gişî dihêlin meselen zivistanî bêkûn ev xwarinana kêm in em ji xwe re çêdikin. Ana wextê mixelelata yê îsotê kesidandî Lehanê kesidandî teyî di ber xwe nêr mero datîne. Em hesabê vî tiştî dikin. Îca demê pêş di wek rojiyê di meha rojiyê de ev tiştana wextê mero çê dike xweş in wilo xwarinên germ in xweş in. Destê we sax bê. Sax bê. Ê ji xwe te te got bamî ya bamiya di nav avbacana de û ya tirşik jî di xetre mî. Hûn bamiyê xwe jî şîn Hûn dikine firêzera de yan jî hûn hişk Na em em nifşekî hişk dikin û nifşekî em dikelîne di nav tirşikê de û em dixin di şûşê dextê de. A. Em jî kêfxweş bûn. Saeta we jî xweş. Yanî te tiştê ku te ji bo zivistanê jî hilandî hûn bi xêr û silamet bixwin û bibê sihet ji we re. Tu bixwazî di dawiyê de Bangewaziya te ji bo dayika yanî te behsa tişna kir te got hinekî sistayî çêbûwe. Bangewaziya te ji bo dayika çi ye? Ji bona cardî em wî rihê xwe yî çanda dayikê em zindî bihêlin. Kerem. Em destpêkê di serkeftinê ji we dixwazin û em dixwazin nû çi jinê wek yanî serok qedrek û qîmetek Dayî jinê jin li ser xwe bisekine. Gelek jinê me wilo sistayî li cem wiha yê. Yanî îro ro em li xwe xwedî dernekevin kes li me xwedî dernakeve. Em nabê ino jinin henin xeşîm in eks fêm dikin. Meselen ana gelek jê zilam dibêjin û jin we jin li serê me kirine a kir. Na bileks jina zane û jina fêm bik bileks giş jêr dibi zanebûn. Yanî tefahmiyê dixe hundir di Dike derdora xwe, cîran, yanî karê tewazinê di orta karê malê û karê wê nav cîrana gişî bike û nehêle zilam ser bişta li bê wela jin û jin yanî bilekis yanî jin jin xwe he, jin dê ye, jin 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 e, dayik e, heme tişt e. Îro ro mal bê jin Yanî tu dibê Kavilekî xerabû ye. Kavilekî xerabû yanî tu tê malê jin ne lê bê tu nahisin û ca em dixwazin jinê me giş li ser xwe bisekinin û û wek yanî qedrok û qîmetek serokatî dayî wa gerek li gor wî qedr û qîmetî bin û em taliya wê de em serkeftinê ji we dixwazin û em qesedeya xwe û ser sedê jî em serkeftinê ji war dixwazin. Û em dixwazin nû welatê me rêzgar bibe û em ji bên vê zilma çeta derkevin. Saeta we xweş. Spas, ez jî kêfxweş bûm. Ez dibêjim Melî Axa, hûn ê nava xêr û xweşiyê de hûn her her me ve bên. Gelek spas. Merhaba. Ahlen ve sehlen ser çava. Ha, vênekê jî bigire. Çawa tu baş î? Wala elhamdulillah em baş in, sax bi. Derdê me hûn baş bin, elhamdulillah em baş in, sax bi. Gelek spas. Heme navê xwe dikaribî ji temaşevana re bidî naskirin? Xwedî navê min Neca Hisên Elî. Ser çavê min. Sax bi. Ji xwe te got te navê xwe jî da xuya kirin. Dixwazin hê bêhtir te nas kin, Necah kî ye, li ku derê mezin bûye, bi dayika xwe re çi kar kiriye kerem? Xwedê ez vî gundî çêbûm û dayika min ez a mezin bûm. Em pênc keçik û pênc lawik bûn û ez a mezin bûm û ez min hemû kar bi ca xwe dikir. Heya çûm çolê, pûşê çolê min didanî. Min pûş danî, min aliyê pez bêrî dikir û didot û wiha bû karê malê. Karê malê giş me pêr dikir. Bêrî û duhtin yanî te û dayika xwe bi hev dûr in. Dayika xwe bavê me jî me re bû. Bavê min jî me re bû. Dibêjin dema berê wextê bêrî dikirin hin diçûne ser bana. Çolê ser bana. Bi Xwedê ev heye wexta ku çûn bêriyê ev heye bi zor tê bîra min. Te zarok Pîrkam û caman em jî wan re çûn. Bes wextê em mezin bûn em li vê dekê hev me hewşê di me bêrî dikir bavê min ji me re da bêrî min ji ca xwe seyîd girt û ca min dûn. Me gelekî bi ser xwe ew bîrayînê dayika te bi taybet te behsa bêriyê kir. Wexta we pez dido. Pîrê wî pezî çi jê dikir ya dê. Xwedê ca min dikila. Ekter çi wê çaxê dikilan. Difirotin mirotin nedifirotin. Giş ji xwe re dikilan dikirin rûn dikirin ev hîza û datayî malê û ji xwe dikirin penîr. Ew bû. Ji mal meşk bû a mal vê dekê meşka wê û dikila û li ber davê di beş çîka xwe û dikila. Û te çi dikir li derdorê wê te çi dikir? Ez jî misaeda wê dikirim jê re av tanîm alî wê dikirim min ra tiştê min. Tedî dibêjin divê dayik wexta dibakin keçikê xwe bêhtirî xwe bi lîstikê xwe ve mijûl dibin. Na ez bi ca xwe ve bûm. Min alî wê kar dikir. Na çawa bûn wexta lîstê? Wexta lîstikê me ez û hevalê min hebûn wê çaxê em ji xwe re. Çûn piştî kar. Xwe bêjin lîstikê we çi bûn? Xwedê me bi hewqa dilîst, me bi heftoka dilîst, me bi çi de ev bûn me van dilîst. Hiqûq bû, hiqûq bû. Herî hat. Xwe dibêjin keçik jî li ber dilê dayikê xwe pir şêrîn e. Wexta zêde hûn di bilîstikê re mijûl dibûn, dayikê hingî dema berê ne weke niha bû. Her çiqasî jî hûn bilîstikê xwe ve mijûl û bana dibû dereng jî dayikê dey nedikir yani. Na, dê wexta me ka me alî wexta piştî xwe me alî wê kar dikir. Wexta şama cem hevalê xwe jî me kar kar jî dikir te cê xwe xweş dikir. Herê piştî em hebkî mezin bûn. Karê we yê malê çi bû bi dayika te re? We çi kar dikir? Weke dibêjin dema Rojê munasebatê herî xweş dihatin wa roja û hazirtiyê çi dikirin jê re? Xwedê eyd meselen dihat. Me kulîçê xwe çê dikir, me karê xwe dikir, pey me hundirê xwe derdixist livînê xwe derdixist hundir paqij dikim. Hêj eyd êrzû e. Niha eyd li pêşiya piştî meha rojiyê ye. Yanî me got me anî ser ziman rojê xweş çi bûn cem we yanî munasebat bûn rojî bû. Erê xwedê rojî dihat. Kî do hazirtiyê tişna jê. E me xweta rojî jî dihat me cardî karê xwe dikir. Me gova rojî hat me karmarê xwe dikir me haziriyê xwe dikir. Mesela me xwarin marina xwe me giş çêk dikir xwarin hela a yewmî bû. Me ro hazir dikir dikirîtînim û ca yewmî jî me Ev hazî û kêfa mero ev rojiya mero rojî kêfa mero pê dihat û eyd. Yanî qewetiyê dayika te ji te re çi bûn? Di roja me ya îro de te dî dayikin dibêjin filan tiştî bike wexta tu çûyî yanî malbateke dîtirê yanî tu berî tu werê cem kufletê xwe ji xwe tu bûyî xwedî zaro jî te dî şîretine dayika di sereyekî de diçin û tê timî yanî dayika te ji te re çi digot? Dayikin hene dibêjin bike hin dibêjin Na na neke xwe rehet bike yanî. Piştî dirin yanî. E ez dibêjim ti dayik jî wilo nabêjin. Na wilo Yanî me jî kire mîsalek. Dayika te çi qewîtî li te kir? Te çi zarokê xwe re di roja me ya îro de te pêk anî? Xwedê dayika me tim şîre yanî şîret mero dikir digot meselen meselen çi meselen hinek ştaxalî û çî digot van tişt mişta meselen Çîrok mirok vana nehat gul xwem qatim bi ser mala xwe. Çîrok ser nedigotin dayika te. Birê ça çîrok wexta em çû çûna we ya. Ew çîrokê dayikê hêt serê te de ne têne bîra te. Te zarokê xwe re gotin. Te ji bîr Carna ji wan re dibêjim ez dibê çîrokê çîrok ca me ji me re digotin. Ev meselen demna em ji wan dibê wala camê çîroka şengê û pengê ji me re digot. Ka ew çîroka me çi ji bîrayînê dayikê, çi ji wê çîrokê li cem te hê hefz kirî bê dikar bê ji Xwedê cam ev mesela şengê û pengê ji me re digot digot Te dî karkê xwe li mal dişt û çû ca dihat û ban wan dikir şengê pengê ba şikileka Ez ji te re bikim heta çîroka şengê bê bîra te. De bêje. Em mesela diçû dihat ca ser karkê xwe îca banê dikir min ne ji karkê xwe re digot ene ez bim derî ji kesî re venek. Yani heya ez ban wekim hûn ê derî vekin. Îca digo şenga de hewta da digo şenga mî penga mî dadê çûye zozana şîrketiye guhana derî vekin werin dana ê karika îca nas dikir derî vedikirin. Îca rokê gur hat wan dengê cawan qelidan ewil got ne tu ne cameyî ne dengê cameyî çû dengê xwe hebkî car dî xeyran car dî hat û ca ji wan ji wan re jêr vekirin gura û xwar. Me got îca hat karkê nelcîn çû cîkî gilîn zam çawa çikî wilo bû. Uca got got ev quloçê tûj kir û çû li bizinê çû li gur xist karkê jê derket zikê gur hat ber ca xwe. Ev çîrok mirov ko ji me re digotin. Wexta dayika te ev çîrok ji te digot yanî tirs Ji te re çêdibû yan jî kêfxweş dibû yan ji te digot. Erê carna çîrok nebû mirov tirsiya jî. Ev tu jê tirsiyayî. Yek di heyîn zanayî bîra me ew li mirov jê tirsiya tişkî de hebû bes a nema têşê. Xweşik nayî bîra. Nema têşê de. Tişt no çîrok in digot mirov hebkî jê çîk dibû. Yanî wexta we çîrok digotin kehrebe ekî de hingî. Kehrebe tune bû. Wê çaxê kehrebe tune bû. Wexta ca me û em zarok ev çîrok ji me ana ana wexta çûçûk min jî evê evê ca xwe ji wan re digot. Erê. Ê tirsê dijwar nabêj. Na. Ez bijî ji te re. Wekî tirê tu çilo karê xwe dikê rojana. Te dî te got mû dayika xwe me bêrî kir. Mû dayika xwe me li çîrokê dayika xwe guhdar kirin. Meşk û kelandina yanî we Rûnê xwe erê xwe ca meşka rûnê xwe hiltanî û dikir satila. Xwe digiya ser ca biroşa helo mezin bû datanî ser paporê û rûnê xwe dihilan. Nihat îro wî rûnî çi çê dike yanî mekîne ya meşke çawa Erê ana ca bûne mekîne. Berê mekîne tune bû. Bes vê tayê ca min jî mekîne li mekînê xist. Ew wila wê yanî. Ew layê mekîne tune bû. Bes vê taliyê ca tenî mekîne çêbûn, ca li mekînê xistin û ca xesala dew anî û ca li xesa berra xesalê dan ca rehet bû. Bes wexta ca min wexta ê wê li meşkê dixist heya Xwedê me ez bûm vê wek vê keçika xwe jî. El meşkê dixistin. Tu çûyî mektebê te xwendin? Bi Xwedê pê şeş saf xwendin e. Pê şeş saf. Şeş saf. Şeş saf. Ew jî min ne ewil çûnê. An sê hindiya hat gund ji Amûdê bû ji mala Seydayê. Got keçikek nexwendin bera bên meresê îca em belkî ne dehek hebûn. Em ji xwe çûn ca li mem qate bûn û ders da me îca em elimîn em zû dielimîn. Fêr bûyî. Niha tu zarokê xwe re jî alîkarî wexta got. Ew wexta erebî bû em alî wan dikir. Bes bû kurdî jî em nema zanîbû. Bes ew jî mezin bûn. Ber ew te bielmîne zimanê kurdî. Zimanê dayikê yanî sivik e jî xweş e jî. Erê zimanê dayikê xweş ma ka zimanê mero xweş. Belê. Ka te çîroka xwe got vêca mayka xwe jî bigire. Ser xwe de jî hinekî bibe. Erê. Niha di roja me ya îro de yanî tu dayikê di gund de bêhtirî xwe yanî hûn kuleka xwe dîtkin û li ser jiyana we yê rojane jî li ser xêre û xêratê va kuleka ne. Erê me piştî ez jim te dê li vî gundî çêm û li vî gundî mêrg. Îca ez car dî nefsa kar. Carî min nefsa kar kir. Carî min heywan xwedî kir. Yanî weke dibêjin dayik wexta di gund de bên helbet yanî cemîya ji xwe re çêdikin jiyana xwe yanî timî dixwazin resîdekî jinê hebê. Pere destê wê de hebin. Hûn vî şîrê xwe wexta hûn difiroşin yan jî penîr jî yanî tu meşrû we pê çênekirine di vî gundî de. Na me ji xwe mesrûfa me yî malê bû. Mesrûfa me yî malê bû mesela me heywan xwedî dikir wext mesrûfa malê bû zêde ba me ji xwe re dida bi heywan na. Me heywan di ji xwe re dikirî. Her heywan zêde dikirin. A me her heywan zêde dikirin. Destê we sax bê. Xwedê qewetê jê te. Tu bixwazî di dawiyê de silavê xwe ji kê dişênê kerem ke. Xwedê silavê xwe ji we teva rê, ji dayikê şehîda rê û ev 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 şervanê me yê qesedê îro. Seda Tişrînê ne Xwedê Teala hîfaz bike îşallah wela em ji wan re tim dua dikin. Bi silametî gişa vegerîn cem cawan û bavê wan ê nexuyan jî îşallah bi silametî bê îşallah. Û silav ji gişa re îşallah Xwedê wan biparêz jî îşallah. Spas em jî dibêjin te her hebê her û her malî ava û Xwedê Teala emrê te jî zarokê te dirêj bike. Sağ ol. Temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro me gera xwe li gundê Tilxenzîr bi dayikê xwe re Me hevdîtin çêkirin, hem dayikê me behsa dîroka gund kirin, behsa karê xwe yî dema berê kirin, hem jî behsa karê xwe yî di roja me ya îro de jî kirin. Em dibêjin em li vê dê gihane dawiya xeleka xwe heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê wan.